Bi rastî jî yanî em dema behsa rewşa Sûriyê giştî dikin, yani rewşekî tevlîhev, rewşekî ku bandora xwe li her deverekê li Kurdistanê û li her deverekê li Rojhilata Navîn dike. Ji ber gelê ku li Sûriyê jiyan dikin bi salan e her tim bi hevdu re jiyan kirine. Her tim yanî jiyana hevbeş bi hevdu re dane meşandin. Bi pêkhateyên cuda re yanî her kes li gor çand û mezheba xwe jiyan kiriye. Ev çend sal in dawî yanî ji destpêka şoreşa ku Sûriyê dest pê kiriye yanî û di heman demê de şoreşa Rojavayê Kurdistanê de yê ku bî çirûskekê ji bo hêviyê hemî gelan di nav xwe de dihewand, hêviya jinan di nav xwe de hewand. Niha jî em piştî em bibîn hilweşandina rejîma Be'es em niha rejîmekî nû hatiye. Yanî di vê demê de bi taybet yanî hêviyên hemû gelê Sûriyê hebû ku hîn zêdetir ji bo çareseriya yanî çareseriyê ji li Sûriyê giştî were avakirin. Mixabin di vê demê de zêdetir em bibîn xîtaba ku niha ji milî sîstema heyî ya hikûmeta HTŞ'ê ku ev veguhêz ya ku Sûriyê bi rêva dibe, zêdetir ev zimanekî ku tund e, zimanekî tevheviyê bi xwe re tîne, zimanekî yanî gef û êrîşan yanî her tim bi kar tînin. Di heman demê de em bibîn pêkhateyên ku Sûriyê li hember hev di sûr dikin, dixwazin hîn zêdetir Şer û pevçûn di nav vê herêmê de were avakirin yanî bi van pê kiryaran. Rastî jî yanî demê ku em behsa ji bo Sûriyekî ji bo em bibîn Sûriyeke aram, Sûriyekî aşîtiyê de jiyan bike divê ku her destpêkê zimanê me zimanekî polîtîk bê, zimanekî me zimanekî ji bo aşîtiyê, ji bo aramiyê her tim ji ber ku em bibîn ev sorkirin û ev germkirina û em bibîn tehrîda ku tê bikaranîn. Yanî wê ti çareseriyê ji me re neyê, bi taybet wê hîn alozî kûrtir bike. Ji ber her tim aloziyên ku yanî li ser rûyê vê erdê û ser xaka Sûriyeyê hatine jiyankirin, sedema ku em bibîn sîstema necetperest, sîstema olperest, sîstema ku em bibîn cinsiyetperest yê ku ferq û cudahî kiriye navberî pêkhateyên li ser vê xakê. Ji ber vê yekê jî yanî hêviyê me, banga me ji her kesî re heye, bi taybet însanên aqilmend, însanên ku zanist, yanî em bibên saziyên ku dixwazin çareserî li Sûriyê were avakirin ku hinekî ji vê xîtabê dûr kefin. Ji ber ku em daxwaz dikin em Sûriyekî nû de ava bikin, Sûriyekî li ser esasê demokrasiyê, li ser esasê wekheviyê, li ser esasê ku hemû pêkhate bi rengê xwe, bi çanda xwe, bi zimanê xwe li ser yanî Baweriya xwe jiyan bikin û wê jiyana xwe birêxistin bikin. Di heman demê de mafê hemû pêkhateyên were parastin. Ji bo vê yekê jî divê xîtaba me xîtabekî ku komkirinê bê, xîtabekî ku em hevdu hemêz bikin, em hevdu nas bikin. Yanî em ji wê zihniyeta ku dixwaze me parçe parçe bike em jî dûr kefin. Ji ber vê yekê jî yanî di heman demê de tê xwestin em sîstemekî yanî konfederal ava bikin di nav xwe de hemû pêkhate bi rengê xwe jiyan bikin. Yanî ez bawer dikim wê ev çareseriyê yekane ji bo Sûriyê giştî bê. Bi taybet jî yanî em bibîn rûle dikeve ser milan ser milê jinan hîn zêdetir e. Ji ber ku ê ku civakê bi rê ve dibe, ê ku civakê kom dike, ê ku civakê perwerde dike jin e û di heman demê de em bibîn tecrûbeya ku jinên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dane destpêkirin li Helebê meselen em bibîn Yanî berxwedaniya jinan, tecrûbeyên jinan, avakirina saziyên jinan yanî karibin kombînên mezin çêbikirin, kanibin em bibîn hezkirinekî bidin avakirin, hîn zêdetir rihekî bidin avakirin yanî em hemî pêkhate nêzî hev bibin. Ji ber vê yekê jî yanî erka jinan zêdetir di pêşengtiya vê yanî em bang vê derê li hemû jinan dikin, jinê Sûrî, jine Durzî, jina Elewî, jina Kurd, jina Ereb hemû destê xwe bikin destê hev de û li hember ev kesên ku dixwazin Tundiyê dixwazin em perçebûnê di nav me de belav bikin, li hember wan helwestekî xwe ya tund yanî nîşan bidin ji ber ku em dibîn êdî bes e ji şer re, êdî bes e ji kuştin û talankirinê re, yanî em dibînin rojane ê ku herî zêdetir dibe qurbaniyê van şeran jî jin e. Ji ber vê yekê jî pêwîst e herî zêdetir jin ji bo parastina van prensîpên em bibîn ji bo avakirina Civakekî demokratîk, civakekî exlaqî, civakekî siyasî divê ku jin pêşengtiyê vê yekê bike. Rastî jî demê ku em li baramberî em bibîn bi banga ku Rêber Apo daye destpêkirin yanî helwestekî ji bo ku dayîna çareseriyê ji bo hemû pirsgirêkên Rojhilata Navîn li hember vê yekê hêzên yanî. Dijber, hêzên ku naxwazin, dixwazin her tim hegemoniya wan li ser vê herêmê çêbibe, dixwazin herême di bin sultaya xwe de bidin meşandin, dixwazin di rewşekî xirab de were jiyankirin, naxwazin çareserî li vê herêmê were avakirin. Ji bo vê yekê jî yanî ev hîn ev gef ev zêdetir bîne. Yanî gefek yanî ev bang banga Rêbertî bangekî ji bo aşîtî û civaka demokratîk e. Li hember vê yekê jî yanî siyasetekî ku hin sûrkirin, hin siyasetekî ku li hember hevdu derxistin, li hember hevdu şer dane meşandin ji bo meşandina şer. Ji ber vê yekê jî yanî naxwazin projeya Rêbertî bi ser bikevin, dixwazin projeya wan ya domandina şer ya ku yanî ji bo parastina percewendiyên wan di firotina sîlahan de, di derxistina tevliheviyê û yanî em bibîn nekokiyên di nav herêmê de, di nav xelkên ku li ser axê jiyan dikin bi hev re li ser vê bi civakekî naxwazin civakekî azad, civakekî ku hemû yanî bi hevdu re jiyan bikin naxwazin ev tişt were avakirin. Ji bo vê yekê jî yanî her tim dijbertiyê xwe nîşan didin û rastiya xwe yê ku bi salan her tim êrîşa sîstema ya em bibîn li ser esasê civaka xwezayî, ser esasê civaka exlaqî û polîtîkê tim me pêşengtiya wê sîstema rêveberiya xweser daye meşandin. Ji ber vê yekê jî dixwazin sîstema xwe niha bidin ferzkirin. Êdî Sûriye divê ku bi aramî û aşitî jiyan bike. Ji bo vê yekê jî divê ku her kes xwe berpirsyarî vê yekê bibîne, her kes li gorî vê yekê gavên pêwîst bavêje. Bi taybet jinên Sûrî divê ku destê xwe bi destê hev dikin û bibin yek li hemberî vê xîtaba ku nefretê ku tê belavkirin li ser medya bi taybet. Yanî em hişyar bin li hember vê şerî ku şerê nefsî û psîkolojî li ser me didin meşandin. Yanî dem hatiye ku em bi yanî bi rastî em destê xwe bikin yek.